Bêrîvan keça min. Kara bê biçe wê henefiyê veke, ez ana têm. Temam. Me şêvî em bi hev re herin. Erfo re bi wan re biçêre. Ez ji te re vê. Tamam. Ne biçe. Ha haw. Meymûnê meymûn. Meymûn e ha. Meymûn e. Hinek li ser erdê digerin û hinek jî li bin erdê digerin. Xwedê teqyedîn. Heta komîtanê we ezîz e, hûn ne ti ser erdê fêm dikin, hûn ne ti bin erdê jî fêm dikin. Yaw kekê Mihemed, Wellahil ezîm tu neheqiyê li me dikî lo. Ma va me hatin alîkariya we jî û hîn jî tu gilî û gazinê xwe dikî. Ma qey em man wilo? Xebera Îbrahîm Hemed. Tu wilo dibêjî ka Ezo hatiye? Ez ji birayê xwe re bêjim. Mineta kesekî li ser kesî nîne. Her kes ji bo xwe û ji bo taxa xwe kar dike. Te fêm kir birayê min? Rast e, xebera Mihemed e. Bila vê carê kolana we bi kêrî tiştkî bê. Xebera wan e. Heya niha me ti xêr ji kolana xwe me nedîtibû. Hema kolandina ana çawa be, hema me xiyar û behcana me biçînin em. Erê, em hatin behcan û xiyara xwe xelas kin. Tenê behcan û xiyar ji me kêm mabû. Weke dengê keşfekê nêzîk tê. Xêr hatî yavrum. Avê keçan. Ev çi ye? E tu niha bibînî çi ye? Ka bidime ez ê rak. Keça min miqate be. Tiştekî gelekî bi qîmet e ha. Ew xort kê bû? Xortê çiya bû. Yadê, wa yadê. Wer bavê min tiştek anî malê. Seyranê! Bîne dene ver keçan. Wey mala Xwedê sed carî ava. Ku te fikir kir vê carê tu tiştekî bînî malê de. Ev çi ye te anî? Wala şaştiya min a herî mezin ku zû ez tişta ji te bawer dikim. Seyranê! Ev tiştê mala te ava bike. Êdî tu mihtacê kesî nabî. Ev çi ye law? Ev hawayê vir jî pênc deqa tav e, pênc deqa ewr e çawa çêbû? Ev çi ya bû? Ev ne darê Hezretê Mûsa ye. Keça min hema bêje tiştekê wisa ye. Aha. Binêre. Êdî ev der ji min tên pirsîn. Ha? Şemî. Yekşem. Duşem. Sêşem. Çarşem. Pênşem. Îro. Şemî. Yekşem. Duşem. Sêşem. Çarşem. Pênşem. Ez kurban û ji xacilî welêt Xwedê. Siwa kurê mezin bibe, bibe doktor, diyayî nexweş bikeve, lê diya xwe derman bike, ne kurê min? Na. Ez name doktor. Nexwe tê bibe çi? Ez ji kebab xwe bibêm pegê. Ez qurban. Bila li hemam te delîl te bibe dibistanê. Baş e kurê. Ne wile delîl? Delîl. Delîl. Ha? Min got ji kerema xwe re xebat bibe dibistanê. Hazirî xebat? He. De, çenta xwe bîne. Çenta xwe bîne em her. Yabo. Belê yabo. Dibêjin ew etem ku sîxur hatiye kuştin. Kê kiribe destê wî sax be. Însanê wek vîna xayin û bênamûs divê bi rahetî nemire. Ew rûyê dawî ku bibîne rûyê berxwedê re be û lazim edalet li vê dinyê pêk were. Perwîn, te dît çi gava hîvî hat rast berê xwe da cem bavê xwe. Erê. Ezîz, wa Ezîz. Çi? Tu zanî ew jî wek her karê te vale derket. Ew hesnê di destê te de jî xirabe ye. Ew da biçe ser serê biçe min aciz neke yaw. Bêle ez karê xwe bikim yaw. Yadê, ka were? Ez werim çi? Ka tu were? Çi ye keça min? Deng jî hat. Ê Seyran xanim, me qe te got çi ye? Înşallah izna Xwedê me vê carê bibînin. De înşallah ezîzê min. Ha. Înşallah ezîzê min ha. Ca vê carê bû ezîzê min. Ezîzê min. Ya bo, ev cîhaz heta çend metra dikişîne? Wala keça min dibêjin hetekî heşt metra dikişîne. Perwîn, ka were alîkariya min bike. Meşel. Keça me jî bêna xwe vekin. Çayekî vexwin. Ev der bûne? Ha vir vir. Hey Ezîz hey. Zêr di mala Ezîz de ne Ezîz çûye ji xwe re derve digere. Vê carê Esed dibînim. İnşallah inşallah. Rehma Xwedê lê be hêjayî. Wela hêja bû. Maşallah şêr şêr. Şêr şêr maşallah. Yabo? Belê yabo. Heval Pervînê te nas kir? Hevala Pervîn? Ha, çav nas kir kuro. Ev bavê wê hevalê min bû rehma Xwedê lê bê. Vay vay. Çi hevalekî hêja bû. Erê rehma Xwedê li wan be. Îcab çi ye? Ev çi ye? Ev serokatî diyarî dabû te. Eva 20 sal e gel min e. Derfet tune ez bidime te. Kurê min. Ev e 20 sal derfet tune. Got agahîkî çûçik ji mir bişîne. Tu rast dibêjî ya bo. Lê ji bo ewlehiya min jî û ji bo ewlehiya we jî ne mimkun bû. Min nexwest ez we bixim belayê. Lê ya girîng ez li vir im. Belê. Ya bo hinek karê me heye lazim ez derkevim. Diyar e ku hîn tu nû hatiye. Xwe ez biçim baş be eger destûra we hebe. Kêfa te yê kurê min. Tu zane. Ya de ez çûm. Dikê herê. Lê ku de biçî kurê min? Xwarinê bixwe piştre here. Ez ê piştre werim ya de tu her çêk ez ê bixwim. Tişt nabe. Ê oxir be tu hatî jî zaroka xwe re wina îcare. Hay tişt hebe kurê min. Û cêrda min her rûyê zaroka. Tamam ya ser çava. Ser çava. Xatirê be. Oxira te xêrê. Xêrê. Oxira te xêrê. Silava zaroka kir. Oxira xêrê şêrê min. Alo merhaba çawa Bêrîvan? Başim spas Delîl çawa yî? Başim sax bê. Nê çi yek ji te re gotiba? Kerem ke. Hatin hevalê em ji xwe re çûban cihekî rûniştiba me çi yek bi hev re vexwarba. Wala Delîl no ji komparatîfê tên. Pir westiya me. Bes eger ji bo te guncaw be êvar em hev bibînin. Şev guncaw e çawa ne guncaw e? Nexwe min şev hevdu bînin. Tamam. Yes! Yes, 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 yes! Alo. Merhaba serçava. Kerem ke. Tamam ez ê bim. Dün geceki saldırılarla savaşı başlattık. Şu an sahadaki unsurlarımız da harekette. Önemli sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum. Harekete geçiyoruz. Sorunuz varsa şimdi sorun. Sonra fırsat bulamayabilirsiniz. Belirlediğimiz noktalarda gücümüzü toplayalım. Belirlediğimiz tarihte saldırıyı başlatalım. Kuro Ezo, tiştekî şaş di wî karî tune ye? Li çi ecêbî ya. Loma henekê xwe me dikin. Ma ji keyfa xwe re dikolin. Ew çima hûn alîkariya min nakin? Kuro Ezo, Xwedê wekîl be, hingî me îro di wî bexçeyê kooperatîfê di kar kiriye, lemê be'can û xiyara me kom kiriye. Wellahilezîm em ji hev ketin yaw. Hûn bi xiyar û bacana zikê xwe têr bikin. Dema min zêr dît, hûn ê bêjin Ezîz heyran, Ezîz qurban. Ji xwe lê bine. Mana me her jî me pere dan hevdû me cihaz kirî. Mana em şîrikê hevdû nemane. Wella ew ê destê xwe nede berê, ew destê xwe nade zêra jî û şîrikatî jî nîne. Tu ma wilo ha, henekçî! Ha Ezo, bira ew cîhaz bi rastî dişexile? Ya tu ji min bawer nakî biçe Seyran pirs ke. Min cîhaz danî ser baziniyê destê Seyran bû qîqîra cîhaz. Ez ê werim bikolim lê wella wê dîsa lê be'can û xiyar tên ber çavên min. Ya madem hûn alîkariya min nekin hûn hatine vir çi? Hûn hatine keyfê bikin. Bi kol. Belkî tu petrolê ji mer derxînî. Bi kol. Ax ax. Em îro pir westiyan. Ji bo çi hûn nehatin alîkariya min? Yadê, em hazirtiyê konserekî pir mezin dikin. Ji bo wê jî gerek ez çûba prova. Wellahî min jî dixwest ez werim lê min xebat gihand dibistanê û ji xwe karekî min ê giring jî hebû. Ev çi karê te welê giring e te nekarî diherî? Ez çûme saziya ciwana tevlî perwerdeyê bibim. Ji xwe heyvekî jî ez xuya nakim û telefona min jî girtî be ha ji ber agahiya we jî hebe. Ê te welê biryara xwe dayî, ma te ji me re nabijî, te destûr ji kî girtiye? Yabo, ma ne te gotibû tiştê baş nehewce em ho destûrê bigire. Wele xuya ye te ji bîr kir. Ê wela baş e. Ku wextê te tiştê baş û xirab tu ji rdo veqetînî ew jî gaveke diavêtî. Mihemed, tu zêde bi ser delî ve diçe. Çiya Hesen, ev kurê min e. Ez ê carina ser de jî herim û ez ê carina hicê jî bikim. Û tişta baş bike min piştgiriya wî jî bikin. Yadê? Yadê xemlandin çi ye? Xemlandin؟ تجي مثل التزيين ماما مثلا عيد ميلادك نزين لك الغرفة أو في مناسبة نزين الشارع وهيك. Xêr hatî. Ev xêre de be. Bavê te û ciya te çawa bî? Baş in. Em ketin bîranênan. Dem derbas bû çû. Ew emanetê ya we bû, min dayê da. Çiqa kêfa wê hat? Ez bawer im ji kêfa heya sibê ranazê. Ê baş e wele. Keçik kanê? Razaye. Ez kengê têm ya razaye yan ji derve ye. Em êdî nema hev dibînin. Wele çûbî kooperatîfê di nav baxçe de kar kiribî, ji hev ketibî. Halê ne te hal bî. Baş e, kar baş e. Bila kar bike. Cudî, tu çi dikî? Kurdiya xwe pêş dixî. Ölen arkadaşınız için çok üzgünüz. Bizim için çok değerli hizmetleri oldu. Ama merak etme. Onun intikamını almak için şimdi elimizde çok iyi bir fırsat var. Bunu değerlendireceğiz. Ji bo hevalê wê mirî em jî pir xemgîn in. Ji bo me karê baş dikir. Lê meraq neke, na derfet çêbû em heyfa wî rakin. Ez ê firmana wa înim. Ama şimdi DAEŞ'i aradan çıkarıyoruz. Çok beceriksizler ve ahmaklar. Bundan sonra ikiniz bana bağlı ve benimle irtibatlı çalışacaksınız. Şimdi de biraz planın ayrıntılarını tartışalım. Lê na êdî em ê van ehmeqê DAIŞ navbera xwe derxin. Hûn ê êdî bi min re dîrek bidin bistînin. Na em dest pîlansaziya xwe bikin. Vir cihekî xweş e. Erê, nû vebû. Ê, ji bo çi te gazî min kir? Ê, siba ez herim perwerdê, mehekê ez xuya nakim. Mehekî? Erê. Li ser çi ye? Li ser her tiştî ye. Li ser şoreşê ye, li ser mijara jinê ye û bi taybet jî li ser jiyana azad e. Tiştek pir baş e. Ez jî rojekî tevlî bibim. Înşallah. Wala min digot ji berî ku ez herim min dixwest ez tiştekî ji te re bêjim. Kerem ke. Ji berî demekî Name ji te re hatibû nivîsandin. Erê. Ew tu bûyî ne? Ma tu zanîbû? Wexta te gote min nama min dabû, wê çaxê min fam kir. Tu aciz nebûyî ne? Na çima aciz bim? Tu kurê mamê min î. Ez gelek ji te hez dikim. Lê niha ji wan tişta re ne hazir im. Min te şikandibe, biborîne. Na. Ez min dixwest tu bizanibî. Kêma. Kêma ez bigem te. Dema ez gaştim te. Dema min te dît. Wê çaxê. Ê herkes bizan bak. Ka Ezîzekî çawa ye? Yabo bes e tu pir westiye ya. Deke min bêjî şîv hazir e were xwarin bixwe. Biçe. Hûn bixwin ez ê paşê werim bixwim. Ya bo were em bende te ne. Ji vê sibê de tu vir dikoli. Dawî tê li dû vazê ra dîn bibi. Ya bisa min aciz neke berê ez karê xwe bikim. Dîn bibim. Ez ê ji ber we dîn bibim. Destê wan bişkestin. Çi ye Netirs keçam netirs. Çi bû Muhammed? Tiştekî ne vetirsînî. Ya bo xêrê çi çê dibe? Hele tu cudî bi hundir. Biçin biçin biçin. Derbas hundir. Şura çi halê çi keça min. Bira bira biçin dê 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 dê. Netirse kurê tiştekî neyade bila nehmaz. Ya bav li kur bûn? Tiştekî ne, tiştekî ne. Ev me tirsîn ne tiştekî dî. Ya Rabbi stara. Ma deng ji wê dikarin. Sê cihada bêramûs e. Her cih do sê. Bênamus kurê bênamus. Bêşeref! Delê çi dibe? Xuya ye şer e. Kaka em derbas bin. Em darê nûça bikin ka çi heye. Kawar şer bin kawar. Şîlan kawar keçam kawarên hindik. Hê ha. Hewle wela quwete illa billah. Alo. Tamam tamam istêm. De yala. Çi heye keçam? Ya bo dibêjim werin nexweşxaneyê. Birîndar hene. Ê here here keçam leze xwe ke. Tamam. Ê malbata min li ku ma? Ailesine soruyorum. Onları istediğin yere ulaştırdık. Merak etme aileni. Biz e, operasyonu biraz e, gözden geçirelim. Zaten hava saldırılarının startını verdik. Hepiniz duydunuz, gördünüz. Ama tabii bu daha başlangıç. Bizim için en önemli husus operasyonumuzun başarıyla devam etmesi. Şimdi bu isimlerini belirlediklerimiz tek tek ölü ya da diri tasfiye edilecektir. Ahmet, bu fotoğraflar bizim için çok iyi oldu. İyi bir hizmetti. Artık bu geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Malbata te ewlehiyê de ye. Ha telefonê bigire were baxif. Were baxife. Alo. Çawa yî? Em baş in Ehmed. Em li gel asayîşê ne. Zarok çawa? Ew jî baş in. Em hemû baş in. Tamam. Tu çawa dikarî zirarê bidî gelê xwe? Min min ji bo we Me ji xwe re neke hêncet. Em hatiba kuştin jî ji vê rûreşiyê çêtir bû. Tu çawa dikarî ji bo malbata xwe xiyaneta gelê xwe bikî? Zanî. Careke dî xwe nêzî me neke. Heval jî te efû bikin. Ez te efû nakim. Yabo. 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 Ha, me dît, me dît, me dît. Tamam, tamam. Keçam tu yî. Erê. Ka were em bi hev re herin taştê bixwin, dîsa were berdewam bikin. Pardon. Tiştek bike. Temaşevanên hêja do bi şev balafirên artêşa dagirkeriya Tirk gelek deverên herêmên xweser bombe kirin. Embar û depoyên genimê, nexweşxane, dibistan, stasyonên gaz û elektrîkê bi dijwarî hatin bombekirin. Di encama êrîşan de şehîd û birîndar jî hene. Beramberî van êrîşên hovane Rêveberiya Xweser bang li hemû rêxistinên Kurd û Kurdistanê kir. Xwest xwedî li nirxên şoreşê derkevin. Rêveberiya Xweser ragihand, armanca êrîşan di nava gel de belavkirina tirs û valakirina Rojavayê Kurdistanê ye. Eyn welê bi xwe ye. Dixwazin Rojava ji gel vale bikin. Çawa li Cizîrê û li Sûrê êrîşî gel kirin bi tanka û bi topa û bi tiyara û xwestin xira bikin, dixwazin li vir jî welê bikin. Şervan kurê min. Te pirsî rewş çawa ye? Erê adê. Wa bêşerefan saziyekî nîzî bexçe xistine. Şehîd birîndar çiqa hebe em jî nizanin. Lê miletê xwe li wir kom bike. Cî Hesen, kam biçin? Ê biçin. Ez jî werim. Paşê ez herim cihê xwe yê perwerdeyê. Nexwe ez ê jî ji navendê re bêjim, bera ew jî werin. İnşallah zirar kesekê nehatibe. İnşallah, inşallah. Lê vê carê şerekî giran e, giran. Lê lazim em pozê wan bi erdê ve rast bikin. İnşallah, inşallah. İnşallah. Gulê. Xwezî berî mirinekê min zarokê xwe hemû bi hev re li vî xanî dîtibana. Keçik em ku de diçin? Ya bo ji bo wê rîşa çêbûyî milet kom bûne em ê jî herin. La hewle wela. Law rûnê mala xwe tiştek bê serê we. Şîşe û pê ketiye. Me hemû diçin em jî biçin. Erê zarokê mamê min jî li wir in. Evên keça min tu li gel min bimîne alîkariya bavê xwe bike. Na na ez jî dixwazim herim. Ez bes ez zû vegerim. De bicehme bicehme. Bicehme ber çavê min. Çawa ne? Hûn ê tişkî bixwin ji wir bînin? Na heval, spas dikim. Rewşa hevala bi giştî çawa ye? Êrişên hewayî û hemî bêhsan. Piranî heval baş in. Baş e. Tu Hesen nas dikî? Kîja Hesen? Hesenê Dêrikê? Birayê min e. Belê, heval Hesen fermandarê me ye. Ew jî niha li cebhê ye, rewşa wî baş e, netirs. Baş e. Dem baş. Çavek. Kerem ke doktor. Spas. Xweş. Baş e. Rewşa heval Dawid gelekî baş e. Doxtorî tu neyî. Heval Fedayî çawa bû? Dema me anîne ser hişê xwe bû. Heval Fedayî şehîd ket. Serê me sax bû. Hevalno! Şer ketiye qonaxeke nû. Dewleta Tirk a faşîst bajarê me, çiyayê me bombebaran dike. Ji bo wan însanên sivîl yan jî ne sivîl ferq nake, tenê Kurd be bes e. Dar, gul, kevir, bexçe her derê wêran dike. Û em ê li hemberî vê zulmê bêdeng nemînin. Ji bo tekoşîna gelê bindest ya Rojhilata Navîn, riya rizgariyê ew e ku mirov bersiveke xurt bide faşîzmê. Bi minnet û daxwazan têkoşîn li hemberî faşîzmê nayê kirin. Faşîzma Tirk ancax bi berxwedana gel dikare were têkbirin û em bi hêza gelê xwe bawer in. Bijî gerîlayên serê çiya. Bijî berxwedana gelê şoreşger. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Bijî YPG. Bijî berxwedana YPG. Bijî berxwedana YPG. Bijî berxwedana YPJ. Bijî berxwedana YPJ. De heydê hevalino niha em bexçe xwe carek din vegerîn wek berê û em ji berê jî xweşiktir bikin. Alîkariya te bikim? Dibe. Yabo, ma ez xebatim tên bigihîne cihê perwerdeyê. Wana mezin bûne, eyb e. Ji alîkî ve tu hinekî weke xebat î. Lê ez dixwazim kurê xwe bikînim cihê perwerdê. Tê heyvekî dûrê me bikevî. Em ê hinekî bîrîya te bikin. Ez jî bêrîya bikim yabo. Delîlêm, ez ê dî şîreta li te bikim. Yek, ji bîr neke hûn zarokê vê şoreşê ne. Tenê ked û xebat dikare me û vê şoreşê li ser linga bihêle. Ya di doyê kurê min. Bila baweriya te û fêmkirina te hevdu temam bike. Ji ber ku yê ku baweriya wî zêde bê û fêmkirina wî kêm bê, yê herî xeter ew bi xwe ne. Saet xweş ser va şîretaya bû. Temam hevalno em derbasî dersa xwe bibin. Û stranê îro ezber kiriye? Erê. Ez û Zan jî, ez û Zan jî bêjin. Temam wê Arif û Zozo jî bi me re bistrînin. Hûn hazir in? Temam. Sê, du, yek, dest pêk. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Mîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Mîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Çepkekî ji bo Zozo Arifo. Saat baba. Saat be. Saat be. Heval jor de vala nekin. Jêr de jêr de. Evet be be. Saat be. Bêle bêle bêle. Kawet be. Allah. Haydi. Haydi dema teke binî. Heval Mazlum. Heval. Heval car tê me Rojava. Tu berê li kur bû? Li Kerkûk bûm. Hewlêr, Şengal, Kerkûk, her çar parçeyê Kurdistanê. Li ku derê pêwîstiya gelê me hebe, em wek gerîla em ê li wir amade bin. Şîlan. Tu li vir çi dikî? Ma ne te hatibû girtin? Min tenê dixwest tu deqekê min guhdar bikî. Tiştekî ez guhdar bikim tune ye. Ez neçar mabûm. Malbata min, zarokên min destê wa de bûn. Malbata te? Zarokê te? Ma ego te zerar dawa zarok û malbatê we tune bûn Ehmed? Ya Hesen Hesen. Tu Hesen nas dikî? Birayê min. Tu derbasî mala me bû, nêzîkî wî bûyî Ehmed. Hindik mabû Hesen hatiba kuştin. Tu hemû bawerî û xeyalê min kuştin Ehmed. Ez şaş bûm. Tenê dixwazim tu min efû bikî. Însan tenê careke baweriyê bide. Vê baş nas bike. Ferhat merhaba. Ferhat'ım. Ferhat'ım. Ferhat merhaba. Ferhat merhaba. Ferhat merhaba. Ferhat'ım. Ferhat'ım.